مهمت امین özmen doğru haber. Ehli Kudüs'e tevhidine. Kudüs perçeyekî ji xak û erdê normal nîne. Kudüs deriyê ku ji erdê ji bo asîmanan vebû û navendeka hilbijartî li ser rûya erdê. Kudüs li ba Beytullah û Mescida Nebiyê baregeha tewhîdê ye û mabeda mezina sêyemîn e. Di heman demê de Kudüs hew tenê aîdê hinek kesan jî nîne. Di gel li herêma Qudsê xelkên Filîstînê dijîn jî Kudüs hew tenê aîdê wan nîne. Kudüs ji bo wan û temamî ummeta Îslamê mîraseka gelekî mezin e. Mîrasa ku Hezretî İbrahîm ji nezla tewhîdê re hîştiye. Weka tê zanîn di Qur'ana Kerîm de duayeka Hezretî İbrahîm aleyhisselam heye. Di demekê de Xwedayê İbrahîm bi hinek kelîmeyan ceriband û îmtihan kir. Wexta İbrahîm emrên Xweda bi ciyanî jê re wiha hat gotin. Ez ê te ji bo însanan bikim rêber. İbrahîm jî ey Xwedayê min, ji nesla min jî rêberan derxîne gotibû. Xweda jî got, ev soz û ehda min ne ji bo zaliman ye. Sûreya Beqere ayeta 124. Di vir de tiştekî eşkere heye. Hezretî İbrahîm aleyhisselam miracatê Rebbê xwe dike û ji Xweda dixwaze ku ji nesla wî rêber û serokan derbixîne. Xweda duayê pêxemberê xwe qebûl dike. Lêbelê şerhek tê beyan kirin. Kesên zalim ên ji nesla Hezretî İbrahîm wê nekeve nava vê çarçoveyê. Wexta em li tiştên ku bi serê Qudsê de hatine mêze bikin, hewce em hetanî tarîxa Fîr'awn herin. Di wê çaxê de herêmeka bi navê Rûsalîm hebû. Yahudî ji wê herêmê re dibêje Yerûşelîm. Xristiyan ji wê re dibêjin Jarûselam, Müslüman ji wê herêmê re dibêjin Darûselam. Ew der Quds e, tê bi mena cî û warê selamet û aramiyê, huzûr û xweşiyê. Lêbelê ev der 23 îşxal û 5 û 2 êrîşên mezin dîtiye. Me li jor behs û qala Hezretî İbrahîm aleyhisselam kir. Du lawên Hezretî İbrahîm çêbû. Ji Hezretî Hacerê Hezretî İsmaîl, ji Hezretî Sarayê jî Hezretî İshak, Xweda ji wan razî be. Du re lawê Hezretî İshak Yaqûb, lawê Hezretî Yaqûb jî Hezretî Yusuf çê dibe. Van pêxemberên mübarek li herêma Kenanê dijîn. Di nava herêma Kenanê de qismekî welatên Sayda, Sûr, Beyrût, Filîstîn û Sûriyeyê heye. Piştî ku Hezretî Yusuf li Misrê bû wezîr û dê û bav û 11 birayê xwe hanî Misrê, tarîxa Benî İsraîliyan dest pê kir. Ev qewmê ku ji teref Misrê ve hatibû kolekirin, bi pêşêvaniya Hezretî Musa dîsa çûn herêma Filîstînê. Lêbelê bi çêkirina buzaq û golika ji zêran û îbadetkirina ji wê re da nîşandan ku ew hê nehazirin ber bi herêmên mübarek ve seferê bikin. Ji ber vê yekê imtihana wan a 40 salî ya li çol û sehrayan dest pê kir. Di nava 40 salan de Benî İsraîliyan gelekî hewldan ku biçin erdên mübarek. Pêxemberên ku ji wan re hatibûn şandin, ji bo nexweşiyên Benî İsraîliyan tedawî bikin, gelekî hewl û xîretan danin. Bişre ji nava wan Talut derket û li dijî Calûtê zalim herb û pevçûnan kir. Lêbelê Benî İsraîlî di îmtihanên beriya herbê de man. Di Sûreya Beqereyê de Xweda dibêje ku me gotibû bila ertêşa Talut ji ava çemê ku li pêşiya wan e venexwe. Lêbelê digel vê yekê piraniya ertêşê ji wê avê vexwarin. Du re jî me li dijî Calut Hezretî Davûd derxist û Calut hatibû kuştin. Piştî wefata Hezretî Talut, Hezretî Davûd herêma Qudsê teşkîl kir û du re jî Hezretî Süleyman ev dawa mübarek da berdewam kirin. Hezretî Süleyman li ser temelê ku bavê wî çêkiribû Qudsa pîroz înşa kir û temam kir. Piştî Hezretî Süleyman wefat kir, xelk bû du perçe, Yahudî û İsraîl. Hezretî Uzeyr aleyhisselam ku di nava wan de xuya bû û dema ku ew bi alîkariya Îraniyan vegeriya welatê xwe erdê pîroz dîsa teşkîl kirin û Yahudiyan dîsa derxist holê. Ji bo vê yekê Yahudiyan ji Hezretî Uzeyr re gotin lawê Xweda. Du re jî Hezretî İsa li heman herêmê di nava Xristiyanan de derket û wan jî ji wî re gotin lawê Xweda. Di encamê de şîrk û kufir ket nava van baweriyana. Yahudiyan îxanet li dawa tewhîdê kirin û li Hezretî Zekeriya, Hezretî Yahya û Hezretî İsa zilmeka mezin kirin. Bi vî rengî dem hat ku Qudüs teslîmê emîndarên û yê mirovên tewhîdê were kirin. Ji ber vê yekê dişûna kurê Hezretî İbrahîm, Hezretî İshak de dem dema hatina nesleka İsmaîlê bû. Lewra dema rêveber û nûnerê dawîn ê baweriya tewhîdê Hezretî Muhammed silava Xweda li ser bû. Ji ber vê sedemê Hezretî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hatanîn Qudsê li wê derê li pêşiya pêxemberan nimêj kir. Piştî merasimê Qudüs teslîmê Hezretî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hat kirin. Bi temamî Müslümanan bajarê Qudsê di 17 Hiccî di 638 mîladî de fetih kirin.
نوبتا قدسê ku ji pêxemberê me wek mîrasa mezin maye digel temamî zext û zilm û zordariyan hê berdewam dike.